Fondat ravija na volati roja inele kolina khoe derbare dijberiye u bandore nu el roje latanavin u bakure Afrika ye belafker. Tede diyar kirko ceng luan veran ziyane ne tene lualatin ko luan da qawmin dike le bele lualatin derdoreji. Bi taybeti yen peşvaziya koç beran kirna. Le gori le kolina dezgaha na volati kembuna rejeya berhemin abori yen Suriye, Yemen u Libya ye gihiştiye asteke bilind. Li Suriye rejeya berhama xojihî daketiye nîve rejeya normal a goberiya krîzê bû. U ev yek bandoreke yek ser li ser geşpêdana vî welatî kiriye û bobelateke aborî li wir afirandiye. Sedema din a golê kolîn diyar dike koçberiya bêhtirî nîve miletê Suriye. 6,600,000 penaber di hundir de û bêhtirî 5,000,000 koçberî welatên derve bûne. U ev diyar de sedema zêdebûna belengazî û bêkariyê ye, her wiha dûrbûna ji xwendinê. Welatên derdora Sûriyê yên pêşwaziya penaberan kirin rastî fişareke aborî hatin. Berovajî Ewropayê ya gobandoreke erênî li wan bû bihatina koçberan. Li Libnanê weke mînak, pêşbirk li ser karên nefermî di navbera penaberên Sûrî de çê dibe. Û ev yek mûçeyan kêm dike wisa fişarê li ser xizmetgûzariyên giştî tête kirin. Li gorî encam û serjimar ên li kolînê, rêjeya ziyanan li ser jêrxaneya Sûriyê gihîştiye 137 milyar dolar. Wisa mezinahiya bazirganiyê qels bûye û berhemên welatên derdorê kêmtir bûne. Derbarê çareserî û pêşniyarên kolê kolîna fonda navalatî pêşkêş kirine, di serî de ji welatên xwedî biryar da xwazkir da pereyan bo parastina mirovan û pêkanîna pêdiviyên wan yên sereke xerç bikin. Bi şêweyên cur bi cur, mîna zêdekirina alîkariyên mirovane bo deverên şerliwan diqewimin û piştgiriya darayî bo welatên derdora wan. Her wiha parastina saziyên dewletê jî rûxandinê, da piştî rawestandina şer bo kar amade bin. Lê di berdewamiya cengê de li welatekî mîna Sûriyê ku ti derfetên berbiçav ji çareseriyê re nediyarin, dibe ku li hevkirina siyasî di navbera piştgirên layanên dijberiyê de tenê hêviyeke li cemwelatiyên Sûrî biaferîne. Bêyî wê şer dom dike û pêşeroj wenda dibe. Îmad Kurdo, Orient News.